Birêz Murad Murad Mire li stûdyoya Ark TV û Rêbaz News. Em destpêkê de li darxistina Kongreyê çardehan yê Partiya Demokrata Kurdistanê çi nirxandin û buhayek jê re heye? Belê, ez spasiya we dikim bi vê derfeta ku we dayî me. Beriya her tiştî bi keyfeke xweş û dilekî xweş Min silav û rêz li cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî heye û pîrozbayî li cenabê wî û li cenabê herdu cêgirî wî Kak Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî. Ev bi heqîqet cihê şehnaziya her kurdekî welatparêz li her çarnikarê Kurdistanê ye. Ev dibe weke cihê direhetiyê ji cem her kurdekî ku Kurdistan ber û qonaxeke nû de diçe yan bêhtir porogramê ku daxwaziya vî serokê hêja di pêşerojê de ew tişt miletê kurd bi hîvî ye ku înşeallah ew merem wê herê serî wê pêk bêye. Ewa ku semera istiftaê ku bûyî referandomê û daxwaziya cenabê Serok Barzanî û înşeallah ew umîd wê herê serî wê pêk bêye. Baş e mamoste Mirad, vê tirê em dixwazin ser wê çendê rawestin. Ez ji gotara Serok Barzanî dest pê bikim. Yanî deh di gotara xwe de tekî ser wê çendê kir got ku min dixwest ez werim vî kongrî bêjme cemawerê partî bi xatirê we lê Rojbûna cemawerê partî li ser hilbijartina wî careke dî bawer pêanînê bi Serok Barzanî çi bihêzbûneke didê partî û çi nameyan dişênê ji derve. Yanî hebûna Serok Barzanî di vê qonaxê de tiştekî gelekî giring e ji ummeta kurdî bi tevayî re û bi taybet Kurdistana Iraqê û û her sê parçeyê diyê Kurdistanê û bêhtir jî wekû Kurdistana Sûriya ji ber îro Kurdistana Sûriya di marekekê de ye, di wextekî de ye, ew wextê ku miletê Kurd bi hacetî cenabê Serok Barzanî ye û tiştekî gelekî hêja ye. Şexsekî weke Serok Barzanî milet jê bixwaze bi serokatiya wî. Milet qebûl bike serokatiya wî. Ne wekû serokê hikûmatna ku bi debaba hatin yan ser keda hineka hatin. Ev Serok Barzanî netîca xebata xwe û karê xwe û astengiyê ku tê re derbas bûy û dîfaa wî li Kurdistanê di hemû wexta de, di her astengîkê de, di her xweşîkê de, di her nexweşîkê de ve hîç nayê qebûlkirin cem her kurdekî welatparêz ku yekî weke cenabê Serok Mesûd Barzanî bimêne bê bê serkirdayetî. Ebeden nayê qebûlkirin. Ji ber navê Barzanî û navê Kurdistanê bi hev ve hatiye girêdan. Ev cem her kurdekî û bi taybet ême wekû Kurdistana Sûriye yanî û li vir jî li li Kurdistana Iraqê jî. Bi hebûna cenabê Serok Mesûd Barzanî ew semamil eman e ji pêkanîna mafê miletê Kurd li her parçekî Kurdistanê. Bandora serkeftina Kongreyê Çardehan yê PDK'ê çawa bandorê li her sê parçeyên Kurdistanê dike, bi taybetî Rojavayê Kurdistanê? Belê. Yanî bi heqet Kongreyê Çardemîn yê partî ne ne kongreyê partî ye. Wekû mamosta Nafi Abdullah jî anî ziman, Ez tiştekî li gotinî zêde nakim. Lê ev kongre meseleke girêdaye bi desthilata Kurdistanê. Ev yek, reqem yek. Dudo, pêkanîna armanca miletê Kurd e bi zêdetir ji tişta ku îro pêk hatiye. Sisê, Di kongreyê çardehê de bi tekîd wê qevzin bêne avêtin bi nisbetî parçê diyê Kurdistanê. Bi nisbetî Kurdê Rojava, Kurdistana Sûriye, ê min bi qenaeta min rojeke dîrokî ye û şahîk e ji miletê Kurd re. Ber ez tişta min mulaheze kirî. Avakirina vî kongreyî û netecê ku niha têne diyarkirin, ji xwe min rêz li her endamekî kongrê partî heye û hemû munadil û xebatker û hêja û xudan şehîd û xudan taba xwe heye. Lê hilbijartina kesna wekû serkirdayetiya vê partiyê li arîkar bin bi cenabê Serok Barzanî re ji bo pêkanîna birnamicekî tiştekî hêja ji miletê Kurd re bi pêştir pêşkevê û bêhtir ev astengiyê li pêşiya Kurda bêne rakirin. Ber qediya Kurdî îro bi fedla Xwedê û fedla Serok Barzanî îro qediya Kurdî di mehafilê duwelî de ye li cem Emrîka, Rûsya, Ewropa, dinyayê hemûyî. Yanî îdî nemaye wela hizbeke karê şorişgêrî dike xwediyê Klaşînkofê ye û li serê çiya ye na. Îro tişta ku tê tê damezrandin, partî wekû tefkîr dike, her aqilmendekî, her xudan tecrîbek, çi biçûk çi mezin, wa taqata hemû ev ser hev de bidiyê de ku tev de karibin alîkariya hevdû bikin, ew porogramê Partî Dîmoqratî Kurdistan pêk bêye, ewa ku hatiye xuyakirin ji roja roj de, ji wexta ku Partî Dîmoqratî Kurdistan 46ê de hate damezrandin bi serokatiya bavkê netewê Kurd Mustafa Barzanî ku merema wî na ummeta Kurdî bike heqê xwe her parçekî Kurdistanê gor zirûfê xwe lê di taliyê de wekû miletek wekû ummetek ew jî weke xeynî xwe bibe xwedî maf bibe xwedî dewlet bibe xwedî rêz li her deverekê. Yanî wekû cenabê ême ez tefkîr dikim tiştekî gotineke cenabê serok tê bîra min. Cenabê serok Barzanî wexta ku di gotineke xwe de got ku ême resîdê min 45 milyon kurd in, êm ez dibêjim resîdê Mesûd Barzanî 50 milyon kurd e û ne ev ne mucamele ye û bi heqîqet hengî kêfa me tê û hengî li cem me bûye şahî, em nikarin tabîr bikin bê çi ye, lê em tefkîr dikin û em dizanin çi heye li pêşiya me. Baş. Mamoste Murad vê dizî bêm ser partî di vê carê di kongrê xwe yê çardehan de hinek guhartin li ser asta rêxistinî kirin. Bo nimûne ez ê bixwênim bîra te ji bênim bîra temaşevana ji bênim ku ew guhartinê ku çêbûne komenta te ser çiya heta çiradekê wê partî û programa wê ya pêşerojê ji bo destxistina mafên Kurdan wê bi sûd bê. Bo nimûne jimareyek nav Ji bo Komîteya Navendî rêzgirtin li endamên Mekteba Siyasî yê berê ku bi bê hilbijardin bibine endamê Komîteya Navendî, navê Encûmena Serkirdayetiyê bo navê Komîteya Navendî ku ew jî ev in, Fazil Mîranî, Hoşyar Zêbarî, Azad Berwarî, Mehmûd Mihemed, Rêbwar Yelda, Kemal Kerkûkî, Zeîm Elî. Ev kes bi bê hilbijardin. Niha seroka, cêgirên serok in. Posta Sekreterê Mekteba Siyasî nemaye. Belê. Di yekem civîna komîte navendiya ku werê hilbijardin ji 15 heta 17 kesan wê bibine endamên mekteba siyasî wê ji wir werine hilbijardin dest bi cih. Ji wa kesê ku hatine hilbijardin ji bo mekteba siyasî pênc ji wan akê wê bibine endamên desteya kargêrî yanî çûna posta sekreterê mekteba siyasî desteya kargêrî wê durist bibe yek ji wa ji wa pênca wê bibe berpirsê desteya kargêrî yanî çûna sekreterê Partî Demokratî Kurdistan. Ev guhartin ser asta tenzîmî û asta bilind ya herî bilind di partiyê de wê di pêşerojê de çawa partî bêhtir kara bike em bêjin. Belê ev çi ev tiştekî nû e di rêxistinê de yanî gor tişta beriya niha. Tebîî wexta ku Mesela komîtek bê avakirin ji çar pênc kesa xudan xibret ne wekû re'ya şexsekî yan şexsekî îdare bike. Ev dibê re'î cemaî. Di do me em wekû ke şexs ez va eşxasa ez baş nas dikim yanî. Ew ji biçûkatiya xwe fêrî rêbaza Barzanî bûne. Fêrî Ku kar û xebatê ji bo pêkanîna heqê miletê Kurd pêk bêye. Li cem wa ferq nake. Kurdê Iraqê ya Kurdê Sûriya, Kurdê Tirkiya, Kurdê Îranê merema wan a arîkar bin ji berê de arîkar bin bi miletê Kurd re li parçê diyê Kurdistanê ji bo karibin kar û xebata xwe bikin û heqê xwe bi destê xwe bixin. Lê xwe nabînin bedîl teban ji Kurdê Sûriya re ya ji Kurdê Bakur re ya ji Kurdê Rojhilat re. Wekû piştgirî ji hereka Kurdî re ku hereka Kurdî lêvegerandinekê ji xwe re çêkê ku karibe bêhtir qevzina bavêje ew qevzê na di xizmeta miletê we de bê. Yanî wekû cenabê serok tişta ku serrast kiriye niha û tişta ku tê diyarkirin bêhtir re'ya cemaî, re'ya her kesekî ku xudan xibret û teebî û xizmet kirî û fêrî vê siyasetê bûye. Yanî ez nabê hemû tevayî camêra wekû Partî Dîmoqratê Kurdistan her endamekê wê, her layengirekê wê na bîr û bawerî bi rêbaza Barzanî aniye. Lê ferq dike êkî xibreta wî hebê, ferq dike ê ku bêhtir tê bigihê gor xwe tabian bêhtir ew desthilat bin di meselê siyasî de. Di qenaeta min de Ev guhertina ku niha çêdibe ye di Kongreyê çardehê de wê înîkas ke li ser parçeyê diyê Kurdistanê û ez dîsa tekîd dikim bi taybet wekû Kurdistana Sûriya. Ji ber Kurdistana Sûriya niha di astengîke gelekî nexweş de ye. Li hemû aliya êrîş li ser heye û bi taybet Encûmena Niştîmanî Kurdî, Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriya, ewa ku xwe dibînin xudanî rêbaza Barzanî li Kurdistana Sûriya. Wexta ku ez dibêjim rêbaza Barzanî yanî ez dibêjim meşrûekî qewmî ye ji miletê Kurd re karek tê kirin ji bo miletê Kurd bigê heqê xwe ye. Lan wexta ku ez dibêjim wela Partiya Iraqê ya wela Mesûd Barzanî hema wilo tiştekî sidfe ye. Na. Xudan meşrûekî pêkanîna mafê miletê Kurd e li her çar parçê Kurdistanê û arîkar e bi miletê Kurd re. Lê bi heqîqet jî nayê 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 veşartin ême wekû miletê Kurd Kurdistana Sûriya me umûdeke gelekî mezin heye li ser cenabê Serok û li ser Partî Dîmoqratê Kurdistanî ku bêhtir arîkar bin, ji xwe arîkar in, lê hê jî bêhtir arîkar bin di mesela porogramna de, di mesela tewcîhatna de, di mesela yanî yanî nayê veşartin. Yek nimûne ez ji te re bênim di şerê Kobanê de Mesûd Barzanî karî pêşmerga bişênê Kobanê, Kobanê parçeke ji Kurdistana Sûriya li sê sînorê dewleta da û çû wexta dirûretê xwest çû û Kobanê hate rêzgarkirin. Beyze nev ne tiştekî veşartiye. Yanî bila xelkek tevkîr neke ev kesê ku umûdeke wa hebû ku wela xîlafat hene û nizam çi hene û partî îhtîmala xirabûn tê de çêbe. Bila xelk duê de nefikirê. Di qet'an bila duê de nefikirin. Ji ber ummeta Kurdî heçî kesî xwedî meşrû'ê qewmî li kîja parçê Kurdistanê bê, bîr û bawerî tênê bi hebûna Barzanî. Bîr û bawerî tênê wekû merce'ek ji miletê Kurd re. Bîr û bawerî tênê wekû serokek ji miletê Kurd re. Ve ev meşrû tev de hevdû digihê hevdû. Min gelek caran min gotiye navê Barzanî û Kurdistan û Kurd û Kurdistan her sê nav bi hev ve hatine girêdan, hev ji hevdu nayêne cidakirin. Yanî kîja nav bê cidakirin her du terefê dîtirkê seqet dibe ye. Ve ev li cem her mirovekî munadil û xebatker ev tiştekî esasî ye. Bi lidarxistina Kongreyê çardehan yê Partiya Demokrata Kurdistanê li ser asta herêmî û Rojhilata Navîn jî Kurd ta çi radeyekê dibibe xwedan hêz û her wiha bandor di hevkêşa siyasî de? Belê, yanî hate bîra min ku wedayê kongrê partî ne kongrekî tebîî ye. Ne kongrekî tebîî ye wekû wedayê Kurdistana Iraqê yek ji armanca Serok Barzanî û Partî Demokratê Kurdistana Iraq yekbûna yekrêziya miletê Kurd Kurdistana Iraqê. Bi wekû îdarek îdara welatê xwe bike ye. Û gelek astengî li pêşiya partî hene. Yek ji astengiyê herî muhim mada 140 e. Ew mada 140 parçekî gelekî hêja ji Kurdistanê heta îro hatiye veqetandin û xîlaf li ser heye û hel nebûye. Di du berî aniha jî min dengê hin biradera kir û mesela dewletê dor ma dorî me. Tu bikê nekê siyasetil mirûna di wextekî de bi wara tê îstimal kirin. Ew tiştekî gelekî giring e. Tê bîra min di wextekî de di not û di duwê de ala partî li sînorê Tirkiya bû, Tirkiya qebûl nedikir digot divê ev al bê xwarê. Îro tu di meyzênê wexta serokê herêmê ziyarekê çêdikij kîja dewleta dormadorî me bi ala Kurdistanê li pişt e wekû serokek tê tê îstiqbalkirin. Gelek mehanê gelekî mezin li pêşiya Partiya Iraqê ne. Di do sebeyekê jî tu di meyzênê me gava dil ragihandinê min guhdarî kirin û 76 kes wê mîdalya Barzanî wergirin û ew 76 kes jî wê car bi car cenabê serok bar re rûnê ye. Eva ne ne hedefa cenabê serok ji xwe hedefa cenabê serok qedrekî bidê munadilê xwe û însanê şorişgêr û însanê teabîn. Lê li aliyekî tiştekî siyasî gelekî muhim heye. Ew tişta siyasî ne hema her tişt menê li hêviya qiyada partiya partî. Cenabê Serok dixwaze her her taqatê heyî bi ser hev de bidiyê de. Yek ji nimûne di şerê DAIŞ de heçî amir betelyon û amir hêz û êdî û însanê şorişgêr û însanê pêşmerge bûn ku li malê xwe tev de raştine Klaşînkofê xwe û hatin dîfaa li Kurdistanê kirin û DAIŞ şikandine. Cenabê Serok dixwaze hemû taqatê miletê Kurd bi ser hev de bidiyê de çi siyasî yên, çi eskerî yên, çi çi bê yanî. Erê min got min got ahdê Klaşînkovê çûwa. Lê di em hê jî di wextekî de ne divê quwetek hebe hîmayeta va mekasiba bike. Wexta quwetek nebe ev mekasib xelkek wê lingê xwe lêxê çi ji hundir û çi ji derve. Em Ez dîsa dibêjim, ez dibêjim yê xudanê meşrû'ê qewmî, xudanê meşrû'ê welatperwerî, xudanê bîr û baweriyê bi dewleteke kurdî têne, bîr û baweriyê têne ku heqê miletê kurd pêk bêye, 50 milyon kurd in heta îro di bin destê xelkekî de ye. Ve ev ne îzan bi hacetî taqatê her kesekî ye. Û ev tiştekî gelekî hêja ye û xwezî ev tişt li her deverekê pêk bihatana. Yanî hereka kurdî li her parçekî dî Kurdistanê tişta ku Partiya Iraqê îro dike ye, ew porogramê ku dayî pêşiya xwe, siyasiyê wêna camêra fêm dikin û tê digin ne ku fêm nakin. Bikaribin hinek ji wa porograma pêk bêne. Porogramekî gelekî hêja ye. Yanî çênabe ez bêjim wela filan kes însanekî şivana xelas ti eleqetî pê nîne. Kurdeke weke min û weke te ye. Mumkin e tiştegalîkî ji wê şivan ti deng bike ye, ti feydekê jê bibênê di meseleyê siyasî de. Mumkin e însanekî cotarî, însanekî mêrxas e û mêr e û jêhatî ye. Tu ne dewra îna pûç bikê. Ya însanekî munadil kar kirî 50 sal, 60 sal, 20 sal, seh sal Wela li mala xwe xelas çû mala xwe xelas ez îdî pişta xwe bidimê de. Ev nabê ebeden nabê ye. Tu Xwedê xwediyê miletekî, tu xwedî armancekê ew armanca te gelekî giran e. Dijmin ji dor ma dor ve şerê te dike ye, dixwaze beravêtî bike ye. Ve divê te quwetek hebe, quweta te kî ye? Miletê te ye. Wexta miletê te li pişt te bê, Tu xwedî hêz î. Baş e mamoste Mirad vê dê berî ku ez destxweşiyê li te bikim yanî partî di kongrê xwe de wê 76 kesan mîdalya Berzanî bidê de û encûmenê têkoşeran jî durist dike damezrînin. Mebest heta ew e ku dixwaze sûdê ji hemû kesî bibîne. Belê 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 îstîfadê ji her kesî bêne dewra kesekî pûç nebe di Kurdistanê de ji ber barekî gelekî giran mihamî gelekî mezin pêşiya partî ne. Baş e mamoste Mirad destxweşiyê te dikim spas ku tu bi me re bûyî.